Rêjeka zor ya trombêlan niha li parêzgeha Dihokê ev berê gizûzî di nav da nîne û jê tîne derê. Yanî rastiya ya bûye mişkîleka reîsî ya vî berê gizûzî. Firoşin parekî xeyalî bû bes nûke sîk hatiye xwarê. Te kiriye û berê gizûzî tê da nîne? E bes feqîr yanî maraz gotine me hal meselet eve ye yanî. Dembaş bînerên hêja evê destêt min da eve dibêjine vî berê gizûzî. Rêjeka zor ya trombêlan niha li parêzgeha Dihokê ev berê gizûzî di nav da nîne û jê tîne derê. Erê van bera li kîrê jê tîne derê? Demê ku ev bere di nava gizûzê trombêlê de tête derê çi kar tê kirin li ser jîngehê dibîtin û li ser trombêlê dibîtin? Em yê li nava pêşesaziya Dihokê dê pisyar keyn egerê serekî yê înaderê vî berî çi ye? Bara pitirê li kîrê jê tîne derê? Demê ku eve di nava trombêlê de nebît, trombêl çi tesîr li ser trombêlê dibîtin? Di gel me bin. Yanî rastiya ya bûye mişkîleka reîsî ya vî berê guzozî û yanî riqabeka riqabe rastî bêtin terkîzê li ser biketin. Çunku ji derve jî tên tê dane û gelekî li vêrê jî tîne derê tê dane û gelekî li Hewlêrê tîne derê û evê tesîra xwe jî tesîreka mezin a hey nisbetî cewî yanî çunku ewî berî tesîreka mezin a hey ji ber sefandina yanî dikêlê û dikêlanoke û xaseten meselen panzîna vê gavê hema ew ber yê fere ji ber panzînameya vê gavê hindiya pîs e. Yanî ew ber xaseten gelekê fere bira tê de bît. Vêca bira vêt riqabeka riqabe bête danan terkîzê ser vî berî biketin û evê bûye vêca dibîte arîşet sîkê jî de. Yanî vêga vê gelek meselen dê sarê kirîtin feqîrî dê çîtin piştî meselen heyvekê du heyvan seyva dê dibêjtê bira berê guzuzî tê de nîne te negotiye min tê de nîne. Yanî dibîte mişkîle jî bira dibîte arîşe jî di navbeyna mişterî û weko dibêjin evê meselen sarê difiroşîtin. Em xwe jî nizanîm. Heqîqet li jinek hat ba danan bira yanî ya ku dibêjin terkî ser kiriba ka ev vî berî bo çi tîne der, bo çi tête bi kar înan. Çimku ev e xeyrî zererê zêdetir naketin. Yanî zerera wê gelek e. Ev e berê gizozî ye. Ev e tîcarî ye. Û ev ê destê min de jî eslî şerîke eslî ye. Ev e jî yê eslî ye. Ev e şerîke ye. Ev e bes mucerred jîngê diparêzî, telawuthul bîe em bêjinê û panzînî jî kêm diket û dengê siyarê jî nerm diket. Bara bi tirê Dubey jî vedikin. Difiroşin. Parekî xeyalî bû bes nûke sîk hatiye xwarê madenê tê dayê. Platîn e, bladyom e, rodyom e bi hendê tê de firoştin. Ev madê di nava vê de çi ye? Platîn e, bladyom û rodyom sê maden tê de çêdibin. Ew jî li Almanya Tehlîla wê ya xas Almanyayê çi erdekî nîne. Heqîqet mirov baxivît jîngê gele pîs ket. Bes bo panzînî belûe ye. Gele panzî dixwit. Dengê siyarê hêl diket, panzînî gele dixwit. Wextê evê tê dikey maşallah pê divê deng namînît. Xwedê panzînî me ji tesîra xwe ye hey. Ev panzînê me ye hey vê gavê ew jî gele tesîra xwe ye hey. Heke panzînê me paqij bî ber çi cara çilê nayêt. Ebed. Bes panzînê me pîs e, madê risasî gelek e. Evî berît helînît mecbûr e tu bîne derê. Çi helînî bi rê ve naçit. Îlle bîne derê. Berî heft heyva bû geleka giran bû, madenê platînê giran bû, rodyûmê giran bû, bladyûmê giran bû, gelekî giran bû heta sê çar wereqa çû. Vê gavê bîya sed dolar, 100,000 zêtir naçit. Xwedê ji ber ew hecergizûze çê ye jê kêm e û dengekî wisa gelek qewî jê tê û panzînê serf dike û hindek muşkile bo siyara çê. Te kiriye û berî gizûtê daniye? E bes feqîr yanî maraz gotine me hal meselet ev e yanî. Min got ew tabiî we ye hûn bo min dirist dikin got dirist e. Te çi te çi berîna te bêxiyê kanê ye berê te? Ya di newê berî heye tîcarî Erê. û heye eslî. Te kî şê xistê eslî yan? Eslî min kiriye mana her. Te bi çendê kirî? Xwedê teqrîben çar wereqa û tiştekî. Çar wereqa? Berî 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 tu trombêlê kirî te zanî tê danîne? E em zanî. Dê bû çi êxiyê? Mana ji ber muşkilek bo siyarê çêdibit yanî meselen ke deng ke panzîn serf kit ke telewûth bîye tiştekî wisa yanî lazim e mirov siyara dirist kit yanî. Îhtîmal dibiya mirorê tescîl ye îhtîmal e muşkilek bo mirov çêkir tescîl nebit. Lazim e siyara dirist bit wextî beriya dibiya mirorê tescîl kir înşallah.